Dema te xweş be agahiyên zêdetir di derbarê vê navenda ku hatiye vekirin piştgirî ji aliyê kê ve ye pêşwaziya xelkê dermanê ku lê tê peydakirin çi ye gelo dibe bersiv ji bo nexweşiyê gel yan kêm in derman li wir kerem bik. Belê Araz dema te û hemû temaşevana jî xweş be. Ji xwe mirov dikare bêje ku ji destpêka meha Tîrmehê ve Meclîsa Tendurestî ya Taxên Şêx Mexsûd Eşrefî yê bajarê Helebê mirov dikare bêje ku weke însiyatîfekê alîkarî bi dermanên bê pere ji şêniyên taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê re daye destpêkirin. Her wiha ku te jî behsê kirê bi rastî hin kes ku hene nikarin dermanan bikirin, nikarin ku mirov dikare bêje ku dermanên hene ku nexweşiyên ku hene gelekî buha ne. Bi rastî ku ev însiyatîfekî gelekî girîng e baş e ku demê niha de rewşa ku niha her du tax tê re derbas dibin him jî bi rastî ku Sûriyê giştî tê re derbas dibe. Ev jî însiyatîfekî baş e ku îro Meclîsa Tendurestiyê ya Giştî daye destpêkirin. Ez dikarim bêjim ku xizmetên tendurestî yên nexweşiyên mirov dikare bêje dermanên ku bê pere belav dikin, yên nexweşiyên dil, yên rebo, yên şekir her wekî din gelek nexweşiyên dîtir hene. Derman ji bo van nexweşiyan têne belavkirin û bê pere yanî belaş têne belavkirin ji hemû şêniyên ku li vê derê jiyan dikin. Her wiha ji koçberên Şehbayê jî yê ku derbasî taxê bûne niha li vê derê jiyan dikin. Mirov dikare bêje ku rewşa wan yê jiyanî jî gelekî zehmet e. Ew heta ku derfetên destê wan de dertên ew bi van koçberan re welatiyên ku li vê derê jiyan dikin ew dibin alîkar. Her wiha jî ez dikarim bêjim ku ev dermanên ku bê pere têne belavkirin mirov dikare bêje ku beriya meclîsan yan jî komîteyên tenduristî yên meclîsên her du taxan têne belavkirin. Ez dikarim bêjim beriya Meclîsa Şehîdê Gulê Selmo, Şehîd Cengîz, Gelhat her wekî din Meclîsa Taxa Eşrefiyê beriya van meclîsan derman bê pere bi rêk û pêk tê belavkirin. Lê ji bo ku agahiyên zêdetir armanc ji vê yekê çi ye ku çiqas meclîs kare bi xelkên li vê derê re bibe alîkar niha Leyla Hesen Rêveberiya Meclîsa Tendurestiya Taxê Şêx Mexsûd Eşrefiyê bi me re ye. Em ê zêdetir ji wê nas bikin. Heval Leyla kerem bike vê derê. Spas ji bo vê derfetê. Heval Leyla em dixwazin vê yekê jî hûn weke Meclîsa Tendurestî ya her du taxan armanca we ji vê yekê çi ye ku hûn bi şêniyên vê derê re dibin alîkar, hûn dermanan bê pere hûn belav dikin. Her wekî din çiqas hûn ji miletê li vê derê re dibin alîkar, ew çiqas faydê ji vê yekê dibînin? Niha wextê me dest bi vê mubadereyê kiriye me nirî no koçberî pir bî, milet pir bî te dî ji Helebê çûn koçberî Efrînê bîn, ji Efrînê koçberî Şehba bîn, ji Şehba koçberî Cizîrê bîn, milê Cizîrê hinek ji milê Cizîrê jî berê xwe dan Helebê, toxê Helebê û berê jî koçberî Efrînê li Helebê hene. Di vê rewşê teng de û di vê nexweşiyê û zor û Tedî miletê me wextê koçber dibin bi cil û bergê xwe derdikevin. Ne dermanê xwe tînin, ne tiştê xwe tînin, hema tenê xwe ji derdikevin xwe ji bin destê dê zilmetê û lêxistinê û lêdanê xelas bikin. Koçber dibin derdikevin. Zirûfê koçberiyê jî em zanin me diye ço ye. Miletê me pir hene nexweşiyên muzmênin e. Bi hacetê dermênin e, dermanê dil e, ê şêkir e, ê dext e, ê rebo ye. Hev dermana Mehe bi mehe êkê hînê. Tûl il umr êkê bibê, êkê timî bibê, no meşequt bê. Û miletin hene jî derfetê xwe tune ne dermên bikirin. Berê xwe dan cem meclisê, berê xwe dan mecfeyê Şehîd Xalid Fecir. Heta ê kanîn alîkar bin, alîkar bin. Piştre me got vê mubederê em pêk bînin. Em dermên em hînin em li taxê xwe bela kin. Li miletê bi hacet. Di wê ewê de jî me sîstemek dîna, gur wê sîstemê bin kontrol de, bin wesfê tuxtor de, xetmê tuxtor li ser hebê. Ina derman bi nexweşî ê di hacet gînê. Di taban sê toxme hene di ewê de, Şex di Helebê de, toxê Şehîd Gelhat, toxê Şehîd Robar, toxê Şehîd Cengîz. Û gelê Selma û taxin komînên ê taxa jî hene, li cenê di ma û siha jî di taxa de hene. Bi rêkê li cenê siha me ew çêkir, grûpek xwe çêkir, grûpek tenduristî di taxa de em belav dikin. Me hinek derman jî dewrê meşfê seydeliyê ê seydelî meşfê jî kir. Gi nexweşin hatin meşfê berê xwe dan meşfê, doktor jê re derman yazî kir li meşfê jî hebê me li canan em pê din. Me got heta em kanin em alîkarê milet bin. Miletê xwe ê ji dest me tê der em bi pêk bînin em miletê xwe bi hacetê tiştî nekin em li kêlek miletê xwe biskinin di yê cî tenduristî de em hazir in. Belê ez vê pirsê jî ji te pirs bikim. Te behsê kirê te got ino hin kes hin welatî yanî ji dervî her du taxan jî derbasî vê derê dibin yanî hûn bi wan re jî dibin alîkar. Belê, lano hin milet hene derveyî taxê Şêx Meqsûd û Eşrefê rûniştine, berê xwe didin meşfeyê me, meşfe Şehîd Xalid Fecir, ji bo çi? Ji bo dermanê xwe, îlaca xwe xêr e lano nisbê meşfe dibe pir nisbekî remzî ye. Derva biha ye, yanî mualecê derva biha ye. Gerin îyadeta biha ye, geherin meşfa biha ye. Mualece bi şekil am biha ye. Hem tehelîl, sûret, ne git îkayî git çi yê se ber dibîstinin li vê taxê li Şêx Meqsûd Şerqî, Şêx Meqsûd meşfak heye. Bi remzî yanî şeklek remzî pera digire milet berê xwe dide ber me. Tê cem e gi tehlîlin gi sûretin gi û dermanê xwe jî teban ji seydeliyê dibin. Bê me hûn hatine vi derê pir milet hatine dermanê xwe. Dibîn hev nexweşin û dermanê ginda ki nameşe jê qut bin. Me got heta em kun em di vê deverê de alîkarê milet bin û ca me ferq û cuda tune ye. Yanî ne bes miletê me kurd tên na. Mesîhî tên, ermenî tên, çerkes tên, ereb tên, tirkman tên. Yanî bi her deverekê berê xwe didin ca me, taxê me, meşfê me dibê em dibin alîkar. Ê ji dest me tê der em dibin alîkarê wan. Belê em spasiya we dikin saeta we xweş be. Ê te jî xweş em jî spasiya we dikin. Belê gelek spas. Belê Aras ev bû weke Meclîsa Tenduristiya Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji xwe mêvana min jî hewl da ku li gorî derfetên di destê wan de ew hewl didin bi her kesî re bibin alîkar bi taybet jî di xizmeta tenduristiyê de ji xwe jî me got jî ku niha bi taybetî jî em li nexweşxaneya Şehîd Xalid Fecr in ku ew Tenê nexweşxaneyeke li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefê heye ku hemû kes, hemû pêkhateyên ku li vê derê jiyan dikin berê xwe didin vê derê. Him jî kesên ku rêveberiyên nexweşxaneyê him jî Meclîsa Tendurestiyê ew her tim bi şêniyên li vê derê re dibin alîkar. Ew hewl didin ku li gorî derfetên di destê wan de ku him jî dermanên pêdiviyên şêniya li vê derê ew peyda bikin. Dermanên buha ew pêşkêşî wan bikin bê pere jî ku me behsê kirê. Her wiha behsê kirê jî ku gelek kes ji derveyî taxê jî ew berê xwe didin vê derê, dermanan bê pere didin wan jî ku hin jî mirov dikare bêje ku nexweşiyên wan jî derman dikin. Yanî her kes li vê derê bi hev re dibe alîkar. Him jî meclîsa tendurestiyê, him jî rêveberiya nexweşxaneyê heta ku kanin ew him jî bi koçberên Şehbayê, koçberên Efrînê him jî ji xelkên Ku derveyî taxê jî derbasî vê derê dibin ew hewl didin bi her kesî re bibin alîkar bi taybet jî di milî tendurestiyê de. Ez dikarim bi vî awayî ku belavkirina dermanên vê pereyê bi taybet li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefî ku bi taybet ji aliyê însiyatîfa Meclîsa Tendurestiyê bi we re parve bikim. Belê Jacqueline gelekî spas ji bona kê parvekirina van agahiyan her wiha em spasiya vê pêngava wan jî dikin. Bi rastî jî pêngavek guncaw e ji ber ku Her du tax di demekê de dorpêçkirî bûn, di demekê de nedihiştin pêdiviyên sereke yên jiyanê weke xwarin, weke sûtemenî û weke tenduristiyê derbasî van taxan û Şehbayê jî bibin. Gelekî spas ji bo parvekirina van agahiyan. Nûçegana me Jacqueline Brimo tu bawekî zindî ji Şêx Meqsûd li gel me hazir bû.